Heq kirine. Yo ser emeklî xwe xebet. Emeklî hatiye asteke wisa îdara xwe nikare bike. Heke ku îro tu li bajarê metropola li wan dîsa jî bi nebzekî jî ane gorî bajarê metropola li Enqere Îstanbulê mesela tiştekî belkî îdarek dibe lê dîsa jî îdareke ku heke îmkanê me yî başqe tune bi bi karê emeklîtiyê tu kes nikare pêş de here. Yanî gotiye emekliya de hûn ê şûna xwe de bimînin, birçî bin, belengaz bin. Onda sonra di nav vê de nav van ku li derdê xwe de yanî tu çare eserî cê re nîne. Îca pirsgirêka emeklîtiyê çima niha li Stenbolê kira wir jê Tirkiye Îstatîstîk Qurumu. Eynî mîna notêra AKP'ê dixebite, notêr. Çimkî lîstek derxistiye dibê kira 12,000 e. Halbukî li tu derî li Wanê jî îro 12,000 a kira nîne, ne weye, tune. Ji ber vê yekê Tirkiye Îstatîstîk Qurumu ondan sonra hem karkera hem emeklî hemû perîşan kirine. Mesela îro asgarî ücretî jî wene. Îro mesela di malbata me de hinekê bi asgarî ücretiyekê şol dikin. 25 23,000 devana yani tu hûn jî genc in cîwan in têra înterneta wan îletişima wan mala wan ewan nake karê şexsane nake hinek evê bi malbatî jî ja pê gere îdare bike yani îro ji ber vê yekê îja ez van hemiya sedemê ku eva ne îdarebûna Tirkiye ku emeklî karê xwe nikare bike sîstem e sîstem xitimiye çimkî bütün karê perê Bütçeya Tirkiye hemû dide û bombe û dide û gule û dide silah dibe davêje ser serê wan çirûçiya sedemê vê ev in. Îro emeklî nikare tek nanê eşk xwe re bikire bîne were avkê pê bixwe, pê avê bixwe. Em gel li televîzyonan sêr dikin belke girînê me jî miletê. Gelek miletê vê dewletê perîşan e. Her kes kêfa xwe dirêne. Her kes tu kes feqîra narêne. Ka feqîr çi dikin, emeklî çi dikin, îşçî çi dikin. Îşçî sibê heta êvarê dixebite xwêdana xwe temîz dike. Ne yazixekî wî pereyî distîne. Ew pere layîqê wî nine. Ew pere ne layîqê wî ye. Îşçî şevaqê heta êvarê dixebite, qazancê bike êvarê tê mala xwe. Mîlet kulfetê xwe poşman e. Dewlet bila bizane, yönetim bila bizane. Bila bizane ka çi ye. Halê vî memleketî, vî miletî çi ye. Em temamê tümê halkê Türkiye'ye yönetimê rexne dike. Ne eyb e. Em mileta hatiye vî halî. Em halê milet re dişmiş dime, em halê xwe re jî dişmiş dime. Em emeklî ne, em nikarin îdar bikin. Em nikarin îdar bikin. Em distînin heta têne serê çarşiyê red dibe. Ew meriv heye îro kirê de rûniştiye. Ê perê xwe nikare bide kirê. Perê xwe nikare bide kirê. Peki wê wekî çawa bike? Mesrefa xwe çawa bike? Xwarina xwe çawa bike? Eva düşünce tune. 16 milyona dide. Ew 16 milyon 16 hezara dide. Ew 16 hezar peki pê re dibe çi? Yani pê re dibe çi? Ev em dişmiş dibin dilê me ji miletê me feqîra fuqara dişewite em hem xwe dişmiş dibin hem jî dewletê dişmiş dibin hem jî feqîr fuqara dişmiş dibin. Daxwaziya me ew e bila miletê me mexdûr nebe, perîşan nebe, emeklî perîşan nebe, îşçî perîşan nebe, hêç olmesen bila tiştî baş binê de. Ew zam têra çi kesan ketin. Ev porê Erdogan da temem pazek pê nayê pazek. Ez şeş nifîsan xwe dan dikem. Şeş nifîsan xwe dikem ez çi pare têra me naket. Ez mehê bû mehê qerdar mînim. Yani ev zulm e. Ev ne insanetî ye. Ev porê tê de dizîn Tirkiyeyê de yani. Dê bo çi me hata kîrê me hata bi esmana ev dê he biçin. Ev dinya bo wan e ma bo me jî ne me ji bar di vê dinyayê nîne. Em jî însanê şibî wan. Daxwaziya me daxwaziya me huzûr kewte memlekete. Ev sürece ser rastiyê bîtin. Ser heqîqetê bî, ser însanetiyê bîtin. Sexteyî tê de nebî, derew tê de nebîtin. Maaşê me jî çê zêde bikin em jî em jî îdar bikin hewekî heme însanan em jî însanîn. Emeklî perîşan kirine, kirine dîlencî qilifî de. Yanî milyonekî nîv ne tu tişt e. Nanek bûye 15 milyon. Tu nikarî deh nana bikirî ji mala xwe re. Yanî em bangî wa însana dikin ew ê gêdkirî Bila dest bavê te va însanê mexdûr ji destê we bigire, perîşan e, kira bûye 15 20 milyon. Ne ku Îstanbulê tenê Wanê jî wisa ne, Wanê jî kira biha ye. Yani ev tiştê wisa em bêjin tevahî emekliya ez bangê emekliya her însanê yek îşçî jî yê emeklî jî yê karker jî her kesî em bang lê dikin em her car va basina açıklama Bi riya we ve, riya qalanê we ve bîne ziman gerekirse meclisê em top biçine meclisê yanî ev tişte wisa ke em perîşan kirin êdî em wisa kirî kirin êdî em bikin zarê xwe neviyê xwe xwe yîkin. Ev tişte gerçekte ez va rexne dikim tundî ez rexne dikim va insana êdî bes e yanî heta kî derê me mexdûr bikin ya.